Roja şeşê vê mehê ji gundê Qeremanê, gundekî Dirbêsiyê ye, dayikekê hawara xwe gihande Rûdawê. Giriyabû, daxwaza kurê xwe yê 13 salî kiribû. Navê wê dayikê Agrîn Şêxmûs e. Kurê wê Îbrahîm Derwêş wenda bûbû. Piştî ku ew dayik derketibû ser ekranên Rûdawê bi pênc deqeyan telefonî wê dikin û jê re dibêjin were kurê xwe bibe. Dayika zarok serî li hemû saziyên Rêveberiya Xweser dabû, jê re gotibûn ne li cem me ye. Me girîngî dabû vê mijarê, me gotibû kê Îbrahîmê 13 salî biriye vegerînin, zarok vegerandin. Zarok vegeriya cem malbata xwe hûn di dîmenan de dibînin, li şûna gerandina şîna berê êdî li wê malê şahî û kêfxweşî heye. Dayik, dayika Îbrahîm kêfxweşî bi ser de digirî. Ev Îbrahîm e dema ku vegeriyaye mal. İbrahîmim û min nizanî İbrahîm li ku yê û elhamdulillah selam İbrahîm hat mal lê lê û Xwedê min nizanî bû cî warê İbrahîm li ku yê û ez spasiya Rûdaw dikim û saeta wan gelkî xweş bê hema pê Rûdaw 5 deqiqa telefon ji me re hat got ka bera bên lawkê xwe bibin Xwedê em nizanî wê çaxê lawkê me li ku bû.